تماشاوان هجاش برنامه کدن آدنگ جواکی افدم و حمود میوخش ام به هفته‌جی بمجارک و برنامه کنول پیشبری ونه. 21 سبات روزا زمان دایکی یا جهانه تی قبول کردن و اف روز بهترجی کرد وک روزا تکوشینش خورد بینن او خوازن کدوی روزه دا زمان وان وره بیستن دخوازال سر زمان وان وره قبول کردن. یعنی دوی روزه دا به تایبتی بانگ و دخواسته کردن که زمان کردی به خودستاتو و زمان پرورده آنجی فرمی به. هر وها کمیسیون مجلس راپور که هفپار به تفکاریا پارتیان سیاسی اشکره کرد و قبول کرد. اف راپور وی بچه مجلسی دسته گشتی مجلسی و سر به باغ و نقاش بکه و قانونان چه بکه. لباس گلیو گازن لهمبری به راپور هفپار هنه کو داخواز کردن وک شنبر تدا نهاتنه بجی کرن. یک جوان جی هلبت زمان کردیه. امیرو لسر و بابت وان مجاران جخالکه آمده بپرسن که در حق 21 سبات روزا زمان دایکی یا جهانی روشا زمان کردی و راپور هفپار دا چه فکرین؟ برنامه دست پید کرد. جمعها طباق حتى نهاوا كوميسيونا مجلس هاتوا باكرين رابور هفبار وشاندن دفردا دخوازي قالي كرد كو بالصالانة دكن تننه وصا وقت سرناف تننه راست evya او tüse kijme ana ped ne seknandını lugori süreci yani halkı embecin ki rasiya vane eğer bir rasi bir çevti ezü nizanım او yani çensa bir sürü ne ecare ne ecare emtene kapandını İnşallah acaba ki serokati iro muhatabe uzanı sevmeye useremeye ev muhatabiyeti ev bıçağı rejim mera nakşaraya mebçi avayı be emel gorin yok babacığım. İcaz bu işi baberiye mebuye. Tüm sıkıntıya metinin. Dived raporu da çıba hata benim sandın. Jibuy dağwazı kabul kına dağwazı engeli kurd. Raporu da gerekli vitişi bata götürüyor. Bu götürmede serokati batanı derbe. Çünkü temsiliyete. Temsiliyete halkı evi ki iro buanra. Dahil usandın dıka muhtabe serokati Sayın Abdullah Öcalan. Berez Abdullah Öcalan eğer ve muhatap teketini ev zamanı terörizmi eğer marif bici yekera efkar bu marif yekera yani bu kadar ajitif ka leve marif evi zamanı kriz daha ya efkar neyni ev zamanı kriz de sebebi yani inki kırakırnan Hinki kırakırına mı koratini? İcari livadra em baverin xalasiya halkı Türk Rojata navinda bu Kurdan ra ancak xalas bun. Em bi hazar sala behevrane dema evsa sala davi ki em deje em banga xal diro çekin gereci Kurd esas pene girtini. Gere Kurdan live dere hember ne binin. Kolektif eğer bu Kurdan ra Hevpar bin, yek bin, behevra bin, baveri behevbinin, baverim emri orta doğuyu da bu ne? Zamanete ne hatiye kabul kırın, zamanete ne ketiye anayasaya, zamanete heji te aslan kırın. Çıt xwazi bi. Yani ser zamanı mı asimilasyona ki pırmazın sermedbe. Gelek am Kurd ser zamanı ko am bağvın, gelek ser zamanı ko mjana ko pedes bikin. Gelek yani am hay zamanı ko ben zarki ko zamanı ko Kurdi yani zamanı bayi kam haber bedin. Yani jbonavi ajgale Kurd yani jbonavi ko abi ko xwa ko xoşke ko tawara ricamın hatta قوم تقاربن شوي asimilasyonu دور كevin. وحتى قلت كاربن جي زاركي غورا مالباتا غور بيشي مالباتا غورا كردي باغبن يعني شتي بر مزن ادبجم او يعني جموناغو مجادله الى مجادله çekaya yani peşka mücadele mazın ya insan peşi malako da mücadele yapıdı. Mücadele ji peşi en peşi zamanı ta zamanı koya bir şey işte hay şerefa koydu mine hay şerçe koydu mine.
بیستویکی سباته بویه وک روژا نشانی یا کردان یعنی کرد و روژه ایدی وک سمبولا خو قبول دکن و بوه گلک چالاکیان دارتخن هلبت نوا چالاکی وان داخوازین وان هنه اف زمان کردی به زمان استاتو خود استاتو و به زمان رسمی و پروردهی تو چه دخوازی بیجی؟ بله به سالان گلی کرد جوی مافی خوی بنگهین بپارن هر نتوه به زمان خویه هر ملت هر گل به زمان خویه او مافی می بنگهینه امجی دخوازن زمان کردی بگیجه استاتویا خوی و به زمان فرمی تنه به مالبات اری پرگرینگه تیره ناکه از جمالبات خود زانم اچخاص حتی پولا عمر ششا مبوانا بکردی جا آخوی دماکتن دبستان ترکی همو سپارتکی وان فکری وان رامانی وان چون سر زمان ترکی کردی وان هر چخاص چو قسمه ام جزانن جبو ام زمان خواه بپارزن hani mafya perverdeyi mafya me bingehine dibi takas be zamanı perverdeyi ancak bir avay emtkarın zamanı xwe biparêzin yani şu yek peyvirin devleti ev ku dinav sînorê xwe da çi ziman hebe wana biparêze pêşve bibe piştgiriyê bide wan zimana ne ku wan bielçikîne tune bihesibîne tiştî ku bi salan em dijîn em dixwazin bi zimanê xwe mezin bibin bi çanda xwe mezin bibin di malê da li sûkê li her qadê bi perwerdeyê yani em ji armanca xwe dev jê bernadin û em dixwazin bibin zimanê Kurdî bibe zimanê perwerdeyê. Tu çe sal mustetiya ziman ajneva xebatê ziman dayê? Ez 11-12 sal di qada zimanda mamostetî. Divan 12 salên ku tu mamosteyî an jî xebatkareka zimanê Kurdî te çend şagird têgihandin rakirin? Yani dehan şagird hatin berdestê me di şagirdan da tiştê ku bala me dikşand em bi awayekî me zimanê xwe şerm dikir ew hişmendî mixabin di me da tune bû çünkü bi wê awayî dema em televizyonan seyr dikin dema em dîziyan seyr dikin her tim gelê Kurd û zimanê Kurdî biçûk tê xistin em bi zimanê xwe şerm dikin di dersan da peyvîra me yekemî em vî hişmendiyê ji holê rakin şûn da em derbasî dersan dibin. 10-12 sal berê wextê te dest vî karê kir û otnabera ew qas demekî zor derbas bûye yani 10-12 sal ne hindike guhertinek heye an tune ew hişmendî henekî jî hebe bi hindik be jî çê nebûye navgelê me da? Bi xêra saziyên me ziman ew hişmendî hindik be jî belabiye lê têrê dike têrê nake divê teqez bibe zimanê perwerdeyê çünkü îro em li dibistanên Tirkî dinêrin hemû bûne aşêm bişaftinê tenê li gorî min yani divê bibe zimanê perwerdeyê kesî ku bi zimanê xwe dixwaze perwerdeya xwe bibîne ne dersên hilbijarte têrê nake erê gavek baş e lê têrê nake dibe teqez hemû dersê wî bi Kurdî be vê awayê em dikarin zimanê xwe biparêzin û pêşve bibin li çanda xwe xwedî derkevin. Nivîskarê Kurd dibêje zimanzanê Kurd dibêje zimanê Kurdî zimanê Kurdan jî mîna cejnan tê bîra wan tenê rojek tê bîra wan du roj tê bîra wan henî ku mesele ev e bi rastî jî wê çawa mesela ziman çareser ve zimanê Kurdî mîna cejnan gereke were bîna me salê û carek du car. Rast pirsgirêkek wisa em li hemberî ne mixabin ev ne bi tena em bêjin wek tercîha Kurd e pergala kapitalîst ku asta ku hatiye û em bêjin alî aborî alî civakî da bandor gelek li ser civakê kiriye. Di vê çerçevê da her wiha ji siyaseta Kurd bigirin, ji pêşengên Kurd bigirin, ji malbatên Kurd bigirin û ji civaka Kurd bigirin li hemberî vê yekê bi rêxistinek
rêxistinek çandî û rêxistinek em bêjin gelerî li hemberî vî tiştê hewceya xwe bipارêze. Yani roja ku asta ku em îro hatine mixabin Kurd di rojhilata navîn da xwedî statûyek ninin. Yani desthilatdarî ji ber ku destêwada tinin, mafê perwerdehiyê destêwadanîne, em bêjin mafê tenduristiyê destêwadanîne, ziman ji bo yekê qada cîhanê da em bêjin jiyanê da nayê bikaranîn. Ji ber ku zimanê xizmetê nine, zimanê perwerdeyê nine, gel ziman hew wekî ku dibêjin roja îroyên da tên bîra me. Li hemberî vê yekê yekem siyaseta Kurd, duyem civaka Kurd, sêyem em kare bêjin sazî û dezgehên Kurd tevahî ziman wek politika xwe ya sereke hem di xebatê xwe da hem di projeyê xwe da û hem jî politikayê xwe da hewceyê bikar bînin. Dixwazim vê jî bipirsim komisyona hevpar komisyonê rapora hevpar qebûl kir wê here meclîsê desteya giştiya meclîsê ji bo ziman tiştekî şêmber tinin rapor çima hewqasa jî ji zimanê Kurdî dûr ketiye xaleka zimanê Kurdî qebûlkirina wê di destûrê da nenivîsandine. Esasî yani ez bêjim min raporê bi giştî mêze kir naxêr ev kêmasîkî me hê me raporê berfirayî mêze nekiriye. Lê em karin ev tiş bêjin. Destpêka vê pêvajoyê da destpêka vê proseyê da Birêz Öcalan wekî ku got bû hebûn bi tevahî hewceyê bê naskirin. Hebûna gelê Kurd bi tevahî bê naskirin. Ev tê çiwa tê ji zimanî bigir, ji çandayî bigir, ji hebûna wî ya civakî bigir, nasnameya ya siyasî bigir bi tevahî hewceyê bê naskirin. Yani em bêjin herê em bi ser nav gelê Kurd dinasin, gelê Kurd hebûnayê dinasin, lê gelê Kurd kat zimanî dinasî, ka zimanî wî tikarî di xizmeta em bêjin civakî da, tenduristiyê da, perwerdehiyê da tiqebûl dikî, yani ya jî dadgehê da tiqebûl dikî. Bo vê yekê ev tişt bi tekoşînek hevpar û bi tekoşînek em bêjin bi giştî hewceyê pêk bê. Gelê Kurd ziman polîtikaya ziman ji reng û em bêjin fikrên cuda bida alî wek sîvaneke sereke em hewceyê qebûl bikin û ji bo vê yekê tê bikoşin. Wekî destpêkê jî me got îro roj hew em bêjin desthilatdariyê ku em tê da dijîn naxêr pergala kapitalîst ra em rûbirûnin ji ber ku ziman nebûye zimanê em bêjin bazarê, nebûye zimanê perwerdehiyê, nebûye zimanê tenduristiyê, nebûye zimanê hukûqê wek em bêjin bi giştî nebûye zimanê bazarê em mayîndeyî wî bûna wî em nikarin ew bikin yani. Bo vê yekê em dibêjin yekem ji bo vê pêvajoyê wek Birêz Öcalan jî hanî bû ziman hebûn bi tevahî hewceyê bê naskirin û ev jî bi em bêjin riyên hukûqî yani wekî ku got ev tiş bi qanûna bi zagona hewceyê em bêjin bê mayîndekirin. Bo vê yekê jî hew siyaseta Kurd jî civaka Kurd jî di vî warî de hewceyê dengê xwe bilindtir rake. Mesela me zmanî bûne meselên kanserê ji bo me. Nexweşîneke bû me. Yani em lê xwedî dertin. Dixwazim vê bipirsim. Tu wek hiqûqzanekî zimanê Kurdî çawa di qada qanûnî û yasayî da were bicîkirin. Çi dixwazî bêjî? Ez zimanê me rûmeta me ye. Bê ziman mev nikare bigêjîkî. Ya jî bi zimanê milletkî din jî merev xwe nikare bîne holê. Ama ziya karim viya bêjim gerek ziman ne de hew ji bo hukûkê ji bo mafaya di her havî de di dibistana de dibe ji ber ku zimanê dayîka me yê ji ber ku em xewna xwe bi vî zimanê dibînin ji ber ku em giriyê xwe bi vî rengê dikin kenû giriyê xwe û xeyalê me û xewna me jêke ser vî zimanê be û em vî zimanê jî wenda bikin her halde em jî tevî wenda bibin. Destpêka dîsa pirsa xwe zimanê Kurdî di destûrê da qanûna bingehîn da gereka neyê cih kirin? Rêkî din tune ye gerek ev be. Wekî nabe resmî. Eger neyê cih kirin nabe fermî, nabe resmî û nabe maf.
Yani bi zaman kidin, bi zaman ki millet kidin em bin bengehiya hukuk nasiya xwe em jî viyaneynin holê, em jî viyaneynin zaman herhalde ev zamanê wenda bibe yani. Komisyona hevpar komisyonu raporeke hevpar eşkere kir. Divir da xala zaman pir serobin kiriye nayê fêm kirin. Yani zaman ji bo Kurdî ji bo Kurdan wek heta Suriye gerek xala zaman serê nesekin ya komisyon. Em xwe nevere zaman ji bo me xetkî zor e gerek ji bo raporê jî xeta sor bûna. Ha herî xeta mezin bûna. Lêbelê kemanîkî mezin e ji bo me. Lê ez bawerim ew ê pêşeviya bive yani. İnşallah eve bive. Ve ne be zaman nabe, be xew nabe, be girî nabe, be ken nabe. Gerek be vana nabe yani. Raporê mezekir? Belê. Rapor çavat bînî? Yani rapor ji bo îro derîkî ye. Ji bo îro derîkî ye. Yani derî me derî hepkî virt da. Ez bawerim pêşî vî derî hepkî ve bive ve rehîn vedirmez. Zor spas. Sağ ol. Bîst û yekê Sibatê ji bo gelê Kurd, netewa Kurd çima rojekî girîng e, ji Kurdan bêtir gelê din jî gerek alê xwe derin, gelên ku zimanê wan bindest e, lê mixabin Kurdan vê rojê ji xwe re wek roja xwe radigihînin û dibînin. Ji bo we çima girîng e? Semedeki Kurdan re arojre çe hak esto ne ameo daiş inan ra ameo grevtiş ne hakibiya Kurdan ze naroj seru vendeni ben o ke şare bini zuanane bini zuane xu seru hakane xu grevte deste xu ser u naroj seru çek nekeni la ma deste çek çinyo ma ani vire xu ma ani vire şare ma ani vire ek hak ma grevte ma dani riyane ver çimanin inan ver ke ma vani na roje taybeta o hak mazi çi her millete, her şehir, her zuan gani statüye xo u perverdeye xo bigiro. Semedina rojzi 1990 idi. Yewiya netevan Türkiye travani BM ucadı sey zuani dayike yeno piroz kerdiş u yeno hesab naiş. Türkiye'de u tekaz jayeke Kurdan tedecüyani devletani binandı. Mavinen ki hakkı zuani niyame odayış. U kontratani miyan neteviyan peymanandı. Tüm şerh ame odayış. Ne semedira ma hukuk nasi ame tehet. Ma vani ki hakkı na roje bede. Şerhane huve dare. Ha cübete jilteye, ev sembolatayı parizeriye, hukuk nasiye. Le hatta ku zamanê Kurdî, Kurdan, destura bingehin da ne bicîkirin. Ve çav ve zamanê perwerdê û zamanê bazarê û zamanê danûstandinê û zamanê statûyê. Rapora ku li meclisê jî hat eşkerekirin û qebûlkirin jî li ser ziman xaleka eşkereyî tune. Tu viya çawa dinir? Mamusta ez una vaja tena kanunu bingehin ne to çok zaf mühim va kanunu bingehin çok zaf mühim o la tena kanunu bingehin ne kanunu bingehini kanunu ki nika esti kanunu miyan netevi yani dünya ki BM u Avrupa Birliği yewiya Avrupa'yı Türkiye Peru'nan reşer nauser gere Peru vedare hatta ezuna vaja gere 1920 hirira vakti ki Türkiye avan biya tüm Kurdî ne hesibiyayo kanuni hamazi devam keni mak hukuk tıvani derdest yani mavacı kanuni harfi kanuni mavacı soyadı kanuni peynameyan hatta vaktan hatta nikah ma hasibnay hazaran zedir kanuni esti u kanuni bingehini esti tena kanunu bingehi ney tena kanunu ney gere miyani tarihi ra hatta nikah 1920 hirira hatta nikah çiyoku Kurdki ne ameo kabul kerdiş şerhi ameyser gere Peru vedare yani no proseso açtı tena yev kanun ek maveci u ma zuani Kurdkirizi hak ek bidi ney inkılap kanuniyan retebişi hatta nikah hatta kanuna ne peymana ne miyan ne teviyan gani Peru be bedeli o gami bedeliyayış izi dema semedeki hükümet rayna inan ne bedello yani hakkı kudao rayna apey ne giro gani inan diray be pawiye Zor spas. çman emser Zamanın zaroka haya mezinan edi tikes hani xwedî dernake ve em nebêjin belkî ev wek rexneyek bê penasekirin wekî ku min got yani ji ber ku ne xwedî statûyeke ne awayekî fermînayê naskirin
ev ji nav civakê jî derdikeve. Mesela tu karobarê te li dadgehê tu mesela dadgehê te zimanê Kurdî çima tune ye? Çima li virê parêzerekî Kurd îfadeyan bi Kurdî negirin, karobarê xwe bi Kurdî birêve nebe. Yani ji bo vê yekê hûn ê çi bikin? Dîsa wekî ku me got ji ber ku di kanûn û zagonan de ji vê awayê serrastkirin nînin di dadgehan de zimanê Kurdî nîne. Yani hewceye tiştekî kanûnî bêkirin, yani serrastkirin kanûnî bêkirin û zimanê Kurdî kengî ku ve xwedî statû û ve zimanê fermî wê çaxê di kanûn û zagonan de ev ê bê mîsoger kirin. Yani ev jî ev ê bigê her derî. Yani bigê dadgehan, bigê nexweşxanan, bigên her deverên jiyanê din. Hewceye serrastkirin kanûnî bêkirin û demil dest bêkirin. Wê çend salan e em di vê mijarê de xebatên xwe dikin. Lê hîn ji hêla desthilatdariyê ve gav nehatiye avêtin. Yani hewceye ger pêvajoyek heve û desthilatdarî samîmî be, hewceye di vê mijarê de jî demil dest gavekî bave. Ji em vê dibêjin. Wek hiqûqnasên Kurd wê ji niha şûma tekojîna we xebatê we ji bo zimanê Kurdî çi be? Ji bo ku we hûn daxwaz kirin ev ziman gerek be xwedî statû û zimanê fermî û perwerdeyî. Rast e. Yani ji xwe wekî ku me bi awayekî çapemeniyê re jî ragihan me kampanyekî dest pê kir bû Pazdê Tebaxê de ji bo yani bi daxwaza bila zimanê Kurdî bibe xwedî statû û be zimanê perwerdehiyê yani bi awayekî fermî bê nas kirin. Ne tenê Tirkiyeyê devletê din de jî hîn astengî hene li pêşiya kanûnê, pêşiya axaftinê, pêşiya bikaranîna zimanê Kurdî hîn astengiyên hukukî hene. Di peymanên navneteweyî de jî ev astengî hene. Hewcê ev astengî ji holê rabin. Em ji vê derbarê de em hîn serdana dikin. Wekî ku îro em ê nameya xwe bi meclîsê re bişînin bi daxwaza statiya Kurdî. Belê, Meclîsa Tirkiye ya mezina navneteweyî em ê bişînin. Di wê de jî wek pêvekek ji xwe îmzayê yani destnîşanên hukuknasa jî zimannasa jî hene. Yani di vê hêlê de em ji bo Komisyona meclisê jî me raporek amade kiribû wek komeleya hukuknasên ji bo azadiyê me ji meclisê re jî şandibû û me ji xwe demekî nêz de jî me ji çapemeniyê re ragihindibû me parve kiribû. Yani bi vî awayê xebatê me bi vî rengê berdewam dikin. Dîsa ji hêla carna em di dadgehan da hîn pirsgirêkan le rûbirû dimînin wekî ku wergerî yani pirskiriya wergeriya Kurdî heye. Ji bo vê jî hewceye yani wergerên xwezan, wergerên ku hani zimanê Kurdî ve zimanê yan zaraveyên din de xwe gihan dibe astekî din em dîza dibêjin bank dikin hani bila werin tevlî bibin, îmza bidin û xwe xeyît bikin, serdanê bikin da ku ev wergeriya Kurdî jî bi awayekî baştir bêkirin. Daxwaza herî rewa û meşrû ya Kurdan ew e ku zimanê wan di destûrê da were qebûlkirin. O bibe zimanê serbest û azad û her kes pê biaxive, binivîsîne û bixwîne. Her wiha bibe xwedî statû, zimanê fermî û zimanê perwerdehiyê. Bi salan e ev daxwazên gelê Kurd li meydanan, li qadan, li kuçan, li seranserê cîhanê olan dide. Me jî di vê çarçoveyê da bernameya xwe avê heftiyê li ser polîtikayên ziman çêkir û amade kir. Em vî awayî digijin dawiya bernameya xwe bi hêviya ku zimanê me azad bibe.